Xweş be bînerên hêja, me got di serê saetê de em ê li gel we bin û vê carê jî di vê saeta xwe ya weşana taybet de em ê yek du mijarên herî sereke yên ku gelek tê mereqkirin, gelek pirsên ji bo wê yekê hene em ê bi we bînerên hêja re parve bikin û hemwextî vê yekê me got yek ji taybetmendiyên sereke yên van saetên me wê bi vî awayî be xelkê me yê ji derveyê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Kurdên me yên ku niha ji derveyê Rojavayê Kurdistanê ne dixwazin di van kêliyan de rewşa li nava bajarên Rojavayê Kurdistanê hîn bibin em ê wê bi we bînerên hêja re parve bikin lê ew jî careke din piştî vê navberê. Belê bînerên hêja me got em ê ji Rojavayê Kurdistanê dîmenên zindî yên di van kêliyan de yên li nava bajarên Rojavayê Kurdistanê ango rewşa ku hûn mereq dikin ya li Rojavayê Kurdistanê em ê bi we bînerên hêja re parve bikin. Dibe ku kêm û kurtî hene, dibe ku derfetên me bi têra wê yekê nake ku em li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê bi awayeke zindî weşangeriyan pêk bînin û li nava wan bajaran rewşên ku rû didin çawa ku xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê di nava seferberiyê de cihê xwe digire, di nava amadebaşiyê de ye, taxên xwe diparêze, bajarên xwe diparêze. Bi we bînerên hêja re parve bikin lê ew dîmenên ku em tênin li ser ekranên we jî bizanibin ku ev beşek ji beşeke ku di nava bajarên din yên li Rojavayê Kurdistanê de ne. Hemwextî vê yekê di nava rojê de jî careke din çeteyên hikûmeta Şamê, çeteyên DAIŞ'ê û çeteyên dewleta Tirkiyê Tevî ku agirbest a 15 rojan hatibû ragandin lê îro careke din êrişê xwe bi taybetî li ser herêma Cizîrê dewam kirin û di van êrişan de jî hewl dan ku careke din sivîl kirin armanca êrişên xwe, careke din xwestin ku tirsê bêxin di nava gel de û bi vî awayî jî bajarên li herêmê bidin valakirin. Niha ji xwe li gel min yek ji mêvanê me yê hêjê ku îşev em herî zêde pirsên ku tê mereqkirin jê Em ê bikin, ew jî Dilgeş Îsa ye ku hevserokê Heyva Sor a Kurd. Heval Dilgeş tu bi xêr hatî. Spas ji bo we. Heval Dilgeş em min gotiye niha Kurdên ku li her dera Rojavayê Kurdistanê ango ji derveyê Rojavayê Kurdistanê ne dixwazin destpêkê rewşa li nava bajarên Rojavayê Kurdistanê ku di van kêliyan de bi çi awayî ye bibînin. Ji bo vê yekê em ê destpêkê berê xwe bidin Hesekê nûçeganê me Mihemed Badilê em ê ka temaşe bikin di van kêliyan de li nava bajarê Hesekê Rewş bi çi awayî ye? Mihemed wê ji me re ji nava Hesekê çi ragihîne? Mihemed dema te xweş be. Belê şev baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Belê Mihemed niha me got ya bi taybet ji bo xelkê me yê ne ku li Rojavê Kurdistanê li dervey Rojavayê Kurdistanê ku dixwazin di van kêliyan de bizanibin ku rewşa li nava bajarên Rojavayê Kurdistanê bi çi awayî ye, liv û tevgerek bi çi awayî heye. Ji bo vê yekê hema ez gotinê ji te re bihêlim. Belê dubare silav ji te re û ji bo hemû temaşvanan. Ji xwe her kes dizane ku li seranserî Rojavayê Kurdistanê ku êrîşên qirkirinê dewam dikin, tevî ku agirbest heye, tevî ku Di navbera her du aliyan de agirbest hatiye ragihandin lê tevî wê jî êrîş hîn dewam in. Êrîş di encama qirkirinê de ne di serî de ku çawa netewa Kurd tune bikin. Ji ber wê jî roj karê rewşa bi taybet bajarê Hesekê her wiha başûr û bakurî Hesekê ji we re ragihîne ku milên eniya şer in ku tê zanîn demeke çeteyên bi ser dagirkeriya Tirkiye û hikûmeta Şamê ku hewl didin him ji aliyê başûrî Hesekê ji nav ji deboyên Mêleviyê her wiha tu bigire heta kampa Holê û tu bizîvire heta Til Koçer li van her sê milan tevliheviyeke zêde ya çeteyên bi ser hikûmeta Şamê ve heye yanî ez behsa aliyê Til Birak bikim bi taybet di navbera Til Birak û Sipeya ya ku girêdayî bajarê Hesekê ye gundek heye jê re dibêjin Xezne li vê devera ku droneke bi ser çeteyên dagirkeriya Tirkiyê û yên hikûmeta Şamê ku li bendekî kontrolê yên hêzên parastinê xwe teqandibû ew jî danê piştî nîvro bû serdar di encamê de sê birîndar çêbûn. Ji xwe heger em vegerin aliyê milê Holê tev de dizanin ku kampa Holê kampeke xeter bû ji ber wê jî gelek şaneyên DAIŞ'ê yên ku. Bi rastî pişta xwe ji wan deveran digirtin ku çol çolbireke heta dirgê sînorê Iraqê ev devereke weke çavkaniya ku DAIŞ ji nû ve xwe ava bike bi taybet piştî ketina holê ji destê çekdarên ser hikûmeta Şamê ve êdî hema li seranserî van herêman şaneyên DAIŞê car caran tevger dikin car caran hewl didin ku derbasî bajarê Hesekê bibin lê yekser rastî bersiva hêzên ewlekariyê her wiha şervanên YPG û QSD'ê yên ku li seranserî van xetên ku mijwere da diyarkirin di çeperên şer de ne. Bi taybet heger em vegerin nava bajarê Hesekê li van kêliyan de yanî bêdengî heye ji xwe li milê bêdengiyê helbet ser xelk di seferberiyê de ne, kolan, tax, malên xwe diparêzin, li kêleka şervanên xwe mil bi mil. Niha li dû min jî dibe ku dîmen xuya dikin yanî li vir ev niştecihên vê taxê ne taxa Kelatê, Masla her wiha ev kesên ku li vê dira dimînin ev niştecihên sivîlên ku derketine di Ji bo piştevaniya hêzên xwe li kêleka şervanên xwe di amadekariyê de ne. Li vir taxên xwe diparêzin. Ez dixwazim peyama wan jî ji wan re bigirim. Hûn bi xêr hatine. Qewet bi ji we re. Niha peyama we çi ye îro? Mirov dikare ji we çi peyamê bigire wek xelkên Hesekê ku îro çend roj in hûn di nava seferberiyeke giştî de ne, ji biçûk heta pîr û kalan hûn dixwazin çi bêjin îro? Hûn ser çawa ratine. Dengê xwe hinkî hêlde. Ser çawa ratine. Wala îro hetekî me ye em bê hal in, bî karê xwe diparêzin, miletê xwe bê destê kelasê. Em sibaha wek dibêje em radibin em karê xwe bidîtînin û êvara jî em miletê xwe diparêzin. Em kesê xwe yê sivîl em wan dibînin yani em wan. Niha hûn li vir tenê hûn li vir kesên ku tên hûn wan erebeyên ku tê dibin ku nenas bin dibe ku şaneyên DAIŞ'ê jî em dizanin hene li vir xeteriyek heye. Rast e em qiseyê wî nas nekin em wî dibêje em pirsê me hebin. Em ev wek tedbîr ku hûn jî li kêleka hêzên hêza ew bêm hêza ê xwe yê miletê me yê vê de yê kelas yê nasa ê vê de yê bir kelasê em bir em haziriya xwe dikin em her tiştê xwe hazir em tişta Her kesê xwe yê şervanê xwe yê miletê xwe yê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê em hazir in. Em debare xwe biçî hazir in, em her tiştê xwe hazir in. Wek dibêje em debara me çi hazir in. Ser her tiştê xwe hazir in. Belê. Serkeftin ji bo we. Serkeftin ji bo we jî ser çawa. Serdar ez keseke niştecihekî ku ji taxa Kelasê ye û xwe ji gotinê wî diyar e ku seferberiyeke giştî di nava Tevahiya perçeyên Rojavayê Kurdistanê heye ku ew e çawa xwe biparêzin êrîşên ku tên êrîşên qirkirinê ne. Ji bo wê her kes niha tu li nava bajarê Hesekê bigire, tu li hemû taxên bajarê Hesekê bigire, tê li serê kolanan binere ku xelk sekinîne, xelk da ku parastina xwe bikin bi şev û roj ji bendên kontrolê çêkirine ji bo tedbîrên emnî bi taybet yanî bajarê Hesekê Her kes dizane ku rewşa wê cudatirî her bajarî ye çingî ku di nava vî bajarî de zêdetirî 7000 çeteyên DAIŞ'ê yên yên di asta herî bilind de ku di girtîgeha Sînaa ya ku li taxa Xwêranê ye ji ber wê jî dema ku rewş ewle bû jî şaneyên DAIŞ'ê hewl didan û gelek caran dixwastin derbasî taxên Xwêranê bibin da ku çalakiyên xwe bikin da ku wan havalên xwe yên ku di zindanê de ne wan xelas bikin lê di encamê de hemû ev planên wan têk çûne. Sedem jî ew e ku gel û hêzên parastinê her wiha şervanên Qesedê û zarokên vî gelî di amadebaşbûnê de ne. Ez dixwazim balê bikişînim ser rewşa xizmetê. Belê Mihemed bawekek kin be wê baş be ji ber ku Mêvanê me yên hêja hene û her wiha em ê bajarên din jî yên Rojavayê Kurdistanê rewşa li wan bajaran jî bibînerên xwe re parve bikin. Belê, belê. Yanî ji xwe di saetên êvarî de Serdar grûbeke ji karwanên rêxistinên mirovî yên ser Netewên Yekbûyî gihaştibû bajarê Hesekê. Ji xwe me jî ew dîmen ji we re ragihandin ku nêzî 29 erebeyan bû ji aliyê Hikûmeta veguhêz ve gihaştibû bajarê Hesekê û yekser jî berê xwe dabû Qamişlo. Yanî ez behsa. Xizmetgozariyê dikim bi temamî ez behsa mazotê dikim yan behsa avê bikim yan behsa firneyan bikim hemû firneyên ku ez gelek cara dibêjim bi rastî yanî li şûna ku 12 saetan niha ketiye 24 saetan ev jî weke alîkariyê ji bo ku pêdeviya nan ji hemû niştecihên bajêr bi taybet yanî niha tevgereke xurt rojane di nava bajêr çêdibe her diçe ku rewş zêdetir tevger çêdibe ev jî dide cihê aramiyê. Belê. Melê Mihemed Badirê nûçegihanê me ji nava Hesekê rewşa li Hesekê ango hem rewş û hem jî dîmenê di van kêliyan de yên ku li nava bajarê Hesekê helwesta xelkê me yê Hesekê jî bi bînerên me re parve kir. Mihemed em gelek spasiya te dikin. Ji xwe me got her hema ji gotina te ya dawiyê jî Mihemed em ê li ser vê yekê îşev hinek agahiyên ku tê mereqkirin jî ji mêvanê xwe werbigirin ku bi taybetî niha me got hevserokê Heyva Sora Kurd Heval Dilgeş li gel me gelek bi xêratina te dikim Heval Dilgeş. Destpêkê xwe dibe. Zanim karê we gelek westandin jê re divê beriya niha jî gelek caran dema ku me serdaran cihê we dikir ev yek me bi çavê xwe dît şahidiya wê yekê kir. Lê di vê rewşê de karê we qat bi qat zêdetir bûye. Çi qat zêde bûye? Du qat bijim sê qat an deh qat zêde bûye? Pir bê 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 sekne bi rastî. Zêdetir bûye rast e. Niha heval Dilgeş ji xwe nûçeganê me jî got yanî li aliyekê em bijin konveyên alîkariyê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Tişta ku destpêkê ez dixwazim bêjim yanî em gelek erebeyan canan dibînin de di wan ereban de çi heye? Yani wan kamyonan de çi heye? Em destpêkê dixwazin tu wê ji me re bêjî û piştre jî em hûrgiliyên wî ya êdî yek bi yek ji we pirs bikin. Em jî hemî gelê xwe silav dikin. Tiştê te got xebata me jî erkê me yê bi rastî wekî heyva sorî Kurd di rewşê wisa de em hebin. Yanî hemî gelê me nî ê li Rojavayê Kurdistanê, hemî gelê me nî ê Başûr, Bakur, gelê me nî li Ewropa bi seferberîkê bersiva banga Rêveberiya Xweser. Me jî wekî Heyva Sorê Kurd bi rastî sekna wanî xwepêşandan, sekna wanî cê rêz û hurmetê, sekna wanî danhava alîkariyê ji bo xelkê me nî penaber. Taybet miletê me nî Efrînê ku cara yekemîn 2018 ji Efrînê koçber bû ber bi Şehva bi û gelek jê jî hat herêma Cezîrê. Par dema ketina rejîma Esed jî êrîşa ser Şehba êrîşî herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bûn. Gelek ji wan çûn Şêx Meqsûd Eşrefiyê jî. Ana jî piştî êrîşa ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê piranî ew jî dîstekê derbas bûn Bakur Rojhilatê Sûrî. Êrîşa li ser Tebqa û Reqa û gundewarê Hesekê jî metirsiya li cem vê xelkê, komkujiyê ku çêbûn, êrîşê ser milet, gefê li ser wan bi kuştinê û şerjêkirinê. Giştî koçberî herêman Rojavayê Kurdistanê ên seranserê sînor bûn. Yanî hejmarekî heta niha ne diyar e lê em çawa çiqasî hewl didin gel Rêveberiya Xweser gel kesên di xebatê de ku hejmarekî diyar bikin, hejmar pir pir in. Hemî bajara belav bûne. Li dibistana, li hola, li em bêjin mizgefta, li nav mala, her malekî Efrînê yanî her cihekî wisa vala me hin cî di hundirê hola de me kon danîne, hin cî wisa mizgeft vekirîne, ev na giştî lê ne. Alîkariya ku tê bi rastî em bêjin xwarin vexwarin di nav de yê, şîrê zaroka yê, em bêjin sotemenî hat yanî mazot hat, soba hatin. Yanî pêdiviyên pêwîst ê ku di nav alîkariyê de hebûn, hemî pêdivî heta astekê hebûn. Ji ber hejmar pir e, ji ber xwarina germ peyda nabe yanî ew nikarin xwarina germ çêkin. Gelek dezgeh xwarina germ, gelek milet xwarina germ rojên destpêkê miletên ê em bêjin bajarê Qamişlo, Dêrikê vana ji bo xelkê min ê koçberê ê Efrînê û koçberên Hesekê gelek malbat bi rastî ji Hesekê ji ê derdora Hesekê ji gefên ku va hêza dikir ser vî miletî zarok û malbatên xwe derxistin ew wana wekî em bêjin bo parastinê man genc, xort, keç man lê ema kesên xitiyar zarok derxistin. Evina ji giş hatin cem mirovê xwe li gundê Qamişlo, li bajarê Qamişlo, Dêrêk, Vana, Dirbêsiye, Amûdê. Ev koçberîkî bi vî rengî çêbû, zehmetîkî pir mezin hebû. Niha ji xwe ve Dilgeş her di vê çarçoveyê de tişta ku ez dixwazim pirs bikim niha hûn çi bikin jî illa ku gazinc wê hebin. Yanî ji ber ku jimareke wekû hûn jî dibêjin jimareke pir zêde ye hem di aliyê rêxistinkirina wê de hem jî gihandina alîkariya wê de caran kêmanî derdikeve. Lê ji viya zêdetir tişta ku ez dixwazim bêjim yanî niha dema alîkariya ku tê hûn çawa werdigirin, hûn çawa bilav dikin, ev aliyê wê rêxistinê çawa dibe weke we anî ziman niha li her derê koçber hene. Hûn çawa dizanin ku pêwîstiya kê pê heye, ew li ku derê ye, cihê çawa ye, hinek li nava bajaran in, hinek li nava gundan in, yanî ev yek çawa dibe? Yanî niha ji xwe yanî ev mijara koçberiyê me wek Heyva Sorî Kurd êrîşa ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê me bengawazî kir, me dewxanî derxist. Me got her heger êrîşekî çêbê bi ser va her du taxa û ser em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî jî ji ber heşt kamp li Bakur Rojhilatê Sûrî hene. Ev ê va kampa jî miletê hundirê Sûrî bû. Em bêjin Humes, Hema di va 12 salê çû di der hatibûn vê herêmê û gelek miletê bajar li bajara jî bi cih bûn, bajarê Bakur Rojhilatê Sûrî. Wekî di di kampê got malbatên DAIŞ Holê û kampa Roj. Ev jî hebûn yanî. Ev jî barek bûn ser milê Rêveberiya Xweser, ser milê me, ser milê saziyên alîkarî. Miletê me nê Efrînê jî wekî me got. Me got koçberîkî pir mezin wê çêbibe, wê wê bar be bi rastî. Ê ev şereya wisa çêbû û agirbesta ku hat ragihandin ji alî rejîma Sûriyê de em bêjin a Şamê niha a demkî nehat pêkanîn, hat binpêkirin yanî. Ê milet di rehetiyekê de wisa got agirbest çêbû jî nîşke de hema êrîş kirin û ev miletaya bi pêlekê hat. Pêlekê hat wisa zehmet bû. Bi rastî Meclisê Efrînê, meclisên bajarên em bêjin ê seranserên bajarên Rojavayê Kurdistanê ketin xebatê de. Hejmar pir zêde bû, hinek rojên ewil zehmetî çêbû, niha hêdî hêdî ji hev derdikeve. Em bêjin Ofîsa Kar û Barê Saziyên Alîkariyê a Rêveberiya Xweser niha li gel meclisa li gel komîna hejmarekî derdixe, kesê li mala, kesê li dibistana vana. Me wekî Heyva Sorî Kurd hinek saziyên din ê alîkariyê destpêkê me hejmarekî wisa ji Dibistana, komînê dibistana niha çêbûn û me hejmarekî derxist lê ne zêde zelal e ji ber tê guhertin. Te rêyên dibistanekê ev ji ber me got pêlekê hatin mirovê hev in dixwazin nêzîkê hev in ji dibistanekê diçin dibistanekê em bêjin hinek li hîn ser rê ne tên hinek li gunda bi cî bûne tên yanî berf bû serme bû xwe li gel dostê xwe nasê xwe bi cî kirin niha hêdî hêdî jî tên hejmar rojnane heta niha hejmarekî wisa zêde zelal tune lê texmîn Texmîn ji 150 heta 200 hezar însan koçber bûye vê vê herêmê yanî. Belê. Rast. Belê. Na heval Dilgeş em dixwazin vê yekê hîn zelal bikin ji ber ku gelek pirsên ku têkildarê xebata ku hûn dikin hene û ji ber ku karekê bê hempa hûn dikin ev yek hem hem hevalê me yên rojnamevan dema ku dadikevin li nava bajaran tê xuyakirin Berê Qemerê li kîjan aliyê dide, dibîne ku bi logoya Heyva Sor a Kurd li wi derê belavkirina alîkariyê heye, li wi derê di nava xebatekê de ne. Lê min got yek ji armanca me sereke jî bi taybetî têkildarî wê yekê ye ku niha kesên ku li ekranên me yên Ronahî TV temaşe dike, em nîşan bikin ku rewşa Rojavayê Kurdistanê bi çi awayî ye. Di vê kêliyê de em bijîn xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê Raza ye, şiyar e, bajarên wan bêdeng e, şer e, qiyamet e, çi ye? Ji bo vê yekê me berê xwe da Hesekê niha jî em temaşeyê Dêrikê bikin. Gelo li Dêrikê ji bi çawa ye? Ji ber ku ji xwe li Dêrikê ji kampên koçberan heye gelek xebatên we jî di vê çarçoveyê de hene. Em ê piştre vê yekê careke din bi we re dewam bikin lê em niha hema berê xwe bidin Dêrikê. Li Dêrikê jî nûçeganê me Diyar Hesan bi me re amade ye. Diyar wê ji me re li wir bêje ka di van kêliyan de xelkê me yê li nava Dêrikê Çawa ye, çi dike, raza ye, şiyar e, seferberî ye, diyar. Belê Serdar deng tê. Belê. Belê diyar min got na rewşa li nava Dêrikê bi taybetî her kes mereq dike. Em weke xelkê li nava bajarê Qamişlo rewşa li Tirbespiyê, li Rimêlanê, li Dêrikê mereq dikin û me xwest em bizanibin ka niha xelkê me yê li Dêrikê rewşa we bi çawa ye gelo Di seferberiyekê de ye, gelo hemû şiyar in, gelo di amadebaşiyê de ne yan jî em bijîn kolan vala bûne, her kes di malên xwe de ne û kes dernakeve. Belê Serdar Şevbaş te re û hemû temaşvanên Ronahî TV re ku di van kêliyan de ekranê Ronahî TV temaşe dike. Xewakî te jî anî ser ziman rastî jî li bajarê Dêrkê çi diqewime şer e, qiyameta razayî ne. Bi sloganên Bijî Yekîtiya Gelê Kurd ev halên ev hal niha rastî jî li bajarê Dêrikê peyda dibe. Bi sloganên Bijî Yekîtiya Gelê Kurd, bi yekîtiyê em ê serkeftinê bînin. Rastî jî atmosfera bajarê Dêrik wek hûn jî niha di dîmenan de temaşe dikin. Heta di van kîlan de gelên bajarê Dêrikê li kolanan e, li qadan e. Rastî jî atmosfer seferberiya giştî ye. Tu ji dayikên aştiyê bigire, tu ji bavan bigire, tu ji ciwanan bigire, tu ji jinan bigire, her kes li qadan e û sloganê şoreşgerî, stranê şoreşgerî li derdora agir govenda digerêne rastî jî peyama gelê Dêrikê ew bû her tim divê ew bêjî ku rastî jî îro cenga rometê ye, cenga hebûnê ye, îro xew nîne, îro rawestandin nîne, îro seferberî 24 saet e. Divê em li kolana bin, em li qada bin, em palpişt in ji bo hêzên xwe Yekîneyên Parastina Gel YPG, her wekî Yekîneyên Parastina Jin YPJ îro yên ku îro di çeperên şer de ne li hemberî evan dagirkeran, evan hovan yên ku biryara qirkirina gelê Rojavayê Kurdistanê dane, li hemberî va êrîşên hovane rastî jî ber xwe didin û di çarçoveya parastina rewa de bersivê tund didin evan çeteyan. Ev dîmen rasterast ji bajarê Dêrikê ne eger hevkara me Aryan hinek dîmena bide we. Yanî rastî jî bi tilîliyên dayikan, bi sloganên dayikan heger yadê kerem te biderê ez dixwazim peyama yadê bigire. Yadê biborîne kes hema tu kerem kî biderê ez dixwazim peyama te bigirim. Rastî jî ser deram dixwazim peyama dayikên me aştî bigirim. Yê ku niha de em hestê xwe bi tilîliyan tînin ser ziman hemwextî ve sloganên Bijî berxwedana Rojava. Yadê dema baş be hûn wek dayikên aştî hûn çi peyamê didin şervanê xwe yê Kurd? Ya dê em bêjin em pişta wan e. Heta niqtek xwîn laşê me heye em pişta şervanê xwe ne, em pişta gerîlayê xwe ne, em pişta serokê xwe ne jî. Heta em sax be em ê ji qata bin, em ê ji heta em rêzgaran em ê bi qata bin. Yani wî niha wî hestê xwe bi tilîliyan tînin ser ziman. Îro şervanê me yê Kurd, YPG, YPJ, Qesedê li eniyê pêş li hember va çeteyan şer dikin. Hûn çi bangê didin va, hûn çi peyamê didin zarokên xwe? Em bêjin em ê li pişta wan in. Heta rojek hebe em ê li pişta şervanê xwe bin, pişta hevalê xwe bin. Bila netirsin. Milet hemî rabiya ser piya li pişta hevalê xwe ne. Em bîne yek. Înşallah tiştek nemaye. Em hemî yek in. Çi li vê dê, çi li başûr, çi li bakur. Kurd tev da yek in. Belê. Ya di hûn çi peyamê tênî ser ziman? Walla em jî em jî weka gotîm hemû kurd in û em hemû bira ne û em ser linga ne. Heta heta di heyvê dî jî em ê ser linga bin. Û bijî berxwedan û bijî Rojava. Û bijî her çar parçe Kurdistanê re. Belê belê Serdar Aşî yanî bi tilîliyên dayikan hestê xwe tênî ser ziman bijî em ê her tim palpiştên ji zarokê xwe re ne em ê her tim li pişta hêzên xwe yê leşkerî birî ku niha di eniyên pêş de ne eniyên şer de ne hestê xwe bi vî rengî tênî ser ziman bi sloganên bijî yekîtiya gelê Kurd rastî jî ev ev sloganên wan e ku niha wîn di dîmenan de temaşe dikin. Em em dixwazin rastî jî peyama ciwanan jî bigirin. Gelo ciwan xwedî çi peyamê ne? Eger hevalê me kerem ke biderê, en hûn wek ciwan îro di hemwextî vê seferberiya Rêveberiya Xweser dayî ragihandin, hûn ji bo cenga rometê, cenga xwedîderketina li Rojavayê Kurdistanê hûn xwedî çi peyamê ne weke ciwan? Em weke ciwanên Rojava em taymen her demî peyama me ew e em li pişta gelê xwe ne. Em daymen pişta şervanên yê YPG û YPJ'ê ne. Bawer bin bi gelê xwe, bawer bin bi şervanê xwe, quwetê me heye. Em wê mesajê dişiyênin ji wayê dagirker re em dibêjin heval ku miletekî slogana bi dîlana pêşwaziya şerê we dike em bêjin herdemî ji bo vî miletê ew cihê serkeftinê ye. Em spasiya we dikin em bêjin bijî berxwedana Rojava em spasiya we dikin. Belê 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 era spasî jî yanî heval moral hezar in wek niha dengê ekranê strana jî tê we bijî berxwedana Rojava heval moral hezar in. Em dixwazin ya bo li vir bo ya bo eger tu kerem kir dere ez dixwazim peyama te jî bigirim rastî jî ew xwedî çi peyamê ne di vê serdemê de bi serdema dîrokî ya ku Rojavayê Kurdistanê rastî êrîşên qirkirinê tên. Ya bo dema we baş be saeta we xweş heta di van saetên dereng wîn qada ne wîn çi peyamê didin hêzê xwe yê şoreşgerî? Em tev bara ne û daîmen em bara ne şev û roj. Tê vîdê miletê me hemû ser linga ye û çik dijminê bikeve di bajarê me de ew sax dernakevê. Ha û em tê dibînê em ji dinyayê re tev dine xuyakirin û alem hemû me dibînê. Û em ji yê destê xwe dirêjî me ji bo aştiyê însanî ehlewsar in. Ema yê nêzîkin beledê me welatê me bi ew sax dernakevê heval. Belê gelek spas. Belê Serdar rastî jî peyama wisa ye dibêje em her tim ji bo her danûstandekî her hîwarekî em amade ne lê heger ew ev çeteyên qirker hewl bidin bi zorê derbasî taxê me bibin bi zorê derbasî bajarê me bibin mafê me yê rewa ye ew e ku em nahêlin sax ji bajarê me derkevin. Rastî jî bi dirûşmeyên Bijî Berxwedana Rojava eger hevkara me Aryan hinek dîmena bide we, ev dîmen rasterast ji bajarê Dêrikê ne heta di van saetên dereng milet ji derva ne, sloganan dibêjin, stranên şoreşgerî, govenda digerînin. Rastî jî atmosfera bajarê Dêrikê bi vî rengî ye serdara ku hûn di dîmenan de niha temaşe dikin. Belê diyar em spasiya te dikin, spasiya xelkê me yê Dêrikê jî dikin ku. Heta van kêliyan li ser piyan e ji bo parastina bajarê xwe. Gotina wan jî dibêje, dibêje em nahêlin kes derbasî bajarê me bibe, bajarên xwe jî em ê biparêzin. Em spasiya we dikin, eger diyar derfet hebe bila weşana me zindiya li Dêrikê vekirî be ji bo bînerên Ronahî TV yên ku ji derveyî Rojavayê Kurdistanê rewşa li nava bajarê Dêrikê jî bibînin. Gelek spas. Belê heval Dilgeş xwe me gotiye em atmosfera nava bajaran jê radigihînin lê em hema bi wê dewam bikin ji ber ku karê we jî pir zêde ye ez zanim wextê we jê zêde tune ye. Ez naxwazim wextê we jî bigirim ji ber ku êdî em ji we ji karê we bikin vê carê gazinc hîn zêdetir dibin ji bo we. Di vê çarçoveyê de me got niha tişta ku em herî dixwazim zelal bikin yan jî fêm bikin Ev alîkariya ku tê hûn tevayî milet bilav dikin ango sîstema vê alîkariya ku ya bilavkirina wê bi çawa ye? Niha me wek Heyva Sorî Kurd mudaxela lezgîn destpêkê tiştê nav destê me de me belav kir. Belê. Ji bo em bêjin taybet milê tenduristî klînîkê xwe nîgerok me belav kir ji bo nexweşiyê û cihê pêşwazî, pêşwaziya va xelkê me nî ê koçber. Taybet xelkê ji Reqa û Tebqa hatin. Wekî di jî xwarina lezgîn, xwarina lezgîn yan tiştên hazir me belav kir li kesê ku ku hatin. Esfinc û betanî nav destê me di sobê tişt melzemê di nav destê me di giştî me belav kir û tiştê me karîbû sûkê bikiriya jî me belav kir. Hêdî hêdî alîkarî ji em bêjin Başûrê Kurdistanê derbas bû kampanyê alîkarî li wir çêbûn. Li Ewropa çêbûn, milet bi me re axivîn. Heyva Sorî Kurdistanê kampanyayeke alîkarî çêkir yanî pere şandin, pere şandin gelekî milet yanî telefonê me nasekinin. Hemî miletê me nî li Amerîka, li Ewropa, li her derê kampanya alîkarî çêkirin dişînin dibêjin filan tiştî bikirin belav bikin. Me wek Heyva Sorî xwe xwe kirî çend ekîp. Ji xwe Dezgeha Xêrxwazî Berzanî jî derbasî herêmê bû. Wek têkilî di navbêna me wa di bi em bêjin erêkirina mekteba ofîsa a kar û barên saziyên alîkariyê. Niha em bi hev re ew alîkariya ku miletê min ê Başûrê Kurdistanê dişîne diriya Dezgeha Xêrxwazî Berzanî digê vê derkê. Em bi hev re li vê derkê em jî belav dikin. Taybet niha hedefa me ev xelkê me nî dibistanan e. Belê. Mazot wa hat belavkirin, em bêjin betanî, lihêf ji vê alîkariyê xwarin. Xwarina germ tê çêkirin yanî niha li li Qamişlo, li Dêrêk, li Amûdê xwarina germ tê çêkirin. Ev cihê me peyda kirine. Li wê derkê ew xwarina germ tê çêkirin û tê belavkirin. Yanî rojane nêzî her bajarekî 1500 heta 2000 wecbê xwarina germ tên belavkirin. Ji ber milet nikar xwarina germ çêke. Taybet kesên mizgefta, kesên hola yanî em bêjin metbex tiştê wisa tune nin. Belê. Ew geş niha bibore min gotina te qut kir. Niha we behsa alîkariya ku ji Başûrê Kurdistanê tê kir. Niha ev alîkariya ku ji Başûrê Kurdistanê tê tenê em bijîn xwarin e ango em bijîn di aliyê madê de jî alîkarî tê kirin yanî ev alîkarî Yanî milet mer daxive, dişînin. Niha îro vê sibê şandakî gihişt vir ji em bêjin saziya Selam û Em bêjin ew jî dezgehekî a navê ne Hana bû. Niha hatin li vê derkê gotin em serkê xwarinê çêkin, mê pera belav bikin. Yanî gel Meclisa Efrînê tensîqek çêkirin di riya Heyva Sorî Kurd re. Wekî dê em bêjin yanî gelek xel diaxivin. Niha me got xizanê avê lazim in. Mirovekî axivî got ez ê xizana bişînim. Niha me tensîqayê çêkirî ji ber dibistan gelek milet ketî xizanê avê em pir bikin. Yanî li Ewropa çek hatin dan hav ew tên şandin, pere tên şandin, yanî evena tên şandin. Em bêjin zehmetê me bêtir milê tenduristî ne. Yanî niha ekîpê wekî Heyva Sorî Kurd jî digere, ekîpên hinek saziyê din jî digerin û Dezgeha Xêrxwazî Berzanî jî ekîbekî tenduristî anî ew jî digere li nav xelkê milî ê dibistana cî bûn. Zehmetiya me kesên li nav malan. Niha li kesên nav mala em hewl didin di riya komîna re bigihên wana. Niha li Qamişlo kesên nav mala mazot hêdî hêdî wa tê belavkirin îro di roj. Yanî berê malek bû du sê mal bûbûn. Yanî heta niha hînakî kesên nav mala me nikarîbû em bêjin esfêj, betanî, şîrê zaroka, em bêjin xwarin vexwarin em nikarîbû me bigihandan wa. Demê pêş em dibistana xilas bikin niha em ê li wa jî belav bikin, em ê bigihên wana jî. Yanî em hewl didin bigihên wana ji bo milê tenduristî bi rastî zehmetî heye gelek agahî ji me re tên hinek yanî miletekî 150 hezar insan emeliyat ji war pêwîst in rewşên zehmetê tenduristî hene niha em hewl didin ger desteya tenduristî ku nexweşxane gelî Qamişlo em aktîv bikin bêtir ji bo ku û bi rastî gelek nexweşxaneyê me nî taybet jî alîkar in bi rastî gelek pere ji Belê ji xwe di nava di nava rewşên di nava rewşên normal de di nexweşxanan de diçû tejî bûn di rewşeke bi vî awayî de Alîkar in yanî hemî kes alîkar e. Pêwîstiyê me bi karmendê tenduristiyê in. Bi rastî ev seferberî bêjin 24 saet gelên va bajarê me ê Rojavayê Kurdistanê yanî ekîbê tenduristî ranazîn. Çi textor, çi karmend, ekîbên Heyva Sorî Kurd. Yanî erkekî me yî lê em wan san taqetek wê jî heye. Ev ji dema elana seferberiyê 24 saet û em sipasiya kesên xwebexş dikin. Taybet em bêjin şagirtên Zanîngehê Rojavayê Kurdistanê. Ev e ne rojane li cem me ne. Heta 50 şagirt jî tên wekî xwebexş bi Heyva Sorî Kurd re kar dikin bi rastî. Ev tiştekî baş e. Wekî din miletê me nî ê ku heye. Çi çi hola ku me xwestî ji bo ku em em bêjin vê alîkarî li deynin dilê xwe vekirin. Dîrek dibêjin ser çava û hemû çî em dixwazin, em seyara dixwazin, em çi dixwazin ev miletaya bi rastî bê texsîr e. Mazot jî hat belavkirin ji bo germayê. Ev jî pirsgirêkek rojê sermayê berf hat pirsgirêk bû. Ev mazot jî derbas bû. Serma û nexweşiyên ku bi sermayê re tên û ji bo wê jî. Destpêkê Rêveberiya Xweser belav kir. Niha Dezgeha Xêrxwazî Berzanî jî derbas kir. Kemiyakî baş derbas kir. Niha me gihiştin her derê. Ji Dirbêsiyê heta Dêrikê wekî Heyva Sorî Kurd Dezgeha Xêrxwazî Berzanî me belav kir. Niha îro an ez vê jî bêjim berî ez bêm hînakê alîkariya Dezgeha Xêrxwazî Kerkûk, gelê me nî Kerkûk. 21 tir niha îro giyan vir ê nêzî 60 heftê tirê dijî ê Dezgeha Xêrxwazî Berzanî got ev miletê wir dabû va saziya û anîn niha wa jî girt me jî girt. Ev jî em hêdî hêdî tenzîma wê çêdikin û em belav dikin yanî. Heval Dilgeş niha tenê mijarek me ku min pirsa wê ji te nekir ew ji rewşa li Kobanê bû. Lê beriya ku ez pirsa wê ji te bikim mêvanekî me yê din yê hêja heye ji Bakurê Kurdistanê ye. Ji bo ku ev ji guhdar bike piştre jî em ê bi mêvanê xwe yê li Bakurê Kurdistanê re hinekî vê rewşê nîqaş û guftûgo bikin. Niha parlamenterê Dem Partiyê Birêz Mehmet bi min re amade ye ku Birêz Mehmet jî em ê rewşa Mehmet Kamaç bi min re amade ye. Heval Mehmet şeva te xweş be. Merheba şev baş. Heval Mehmet bibore ev demeke tu li benda me yî lê me got rewşa li Rojavayê Kurdistanê hem di aliyê dîmen de û hem jî di aliyê rewşa di ev krîza ku piştî ev êrişên çeteyan li ser Rojavayê Kurdistanê çêbûyî me hinekê xwest em parve bikin. Mêvanek yê me yê hêja Heval Dilgeş Îsa hevserokê Heyva Sor a Kurd ya ku yek ji sazî û rêxistina ku herî zêde di van rojan de di nava tevgerê de ye ku dixwaze xwe bigihêne hemû xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji bo ku alîkarî pêşkêşî wan bike. Mêvanê me bû, çend pirsê me hebûn me jê kir. Tenê mijara Kobanê mabû, min xwest hûn jî guhdar bikin ji bo ku piştre hem girêdayî Kobanê û hem jî girêdayî rewşa li Rojavayê Kurdistanê bandora wê ya li ser Tirkiyê em ê vegerin li gel we û em ê bi we re hinekî nîqaş bikin. Ji bo wê yekê eger ku destûra te hebe pirsa dawiyê ez ji heval Dilgeş bikim û piştre em bi hev re rewşa giştî hinekê binirxînin. Niha heval Dilgeş Bila wek pirsa dawiyê be lê di nava demên pêş de jî ev ê careke din her were pêşiya we. Hûn weke Heyva Sor a Kurd li Rojavayê Kurdistanê we xwe birêxistin kiribû bi şoreşê re. Heta saziyên yekemîn ên ku şoreşê yek ji Heyva Sor a Kurd bû. Niha li Kobanê jî xebatên we dide meşandin. Niha li herêma Cizîrê weke me kê qal kir hinekê derfet hinekê baş bûne. Li Kobanê asta Meşandina van xebatan bi çi awayî ye? Li Kobanê tişta ku herî pêwîst çi ye? Li wê derê tişta ku herî zêde ji we tê xwestin ku ji we re dibêjin ev ji me kêm e çi ne? Rast e, berî zerim Kobanê hêjayê gotinê du nuqte hene ez ê bêjim bo gelê me agahdar be. Yek jî miletê me nî Başûr taybet û yê Bakur jî. Taybet ê Başûr ji ber alîkariya tê di Cisrê Sêmarkartê. Kesê alîkariyê bişîne dibê ne zêdî 12 tona di serê de be ji bo pir xera nebe. Niha li ser deriyê Sêrmalka ti pirsgirêka derbasbûnê tune. Tensîqekî di navbêna me û Dezgeha Xêrxwazî Berzanî heye. Ewana bi xwe eşkere ji me jir gotin. Got kî tê çi loga xwe lê dixe vê alîkariyê derbas dike di dikê ti pirsgirêk cem me tune. Em ê derbas bikin radestî we bikin bes tenzîmekî jêr lazim e. Ew jî rast e yanî tenzîmekî jêr lazim e. Ji bo wilo Kesê ku bişîne gerekî lîste hebe ne zêdî 12 tona seyarê de be yanî tev tev bara seyarê gerekî ne zêdî 26 tona be ji bo ew pir xera ne bi rastî ew pir xera bibe em jî dikevin dorpêçê de. Niha deriyê Nisêbînê jî girtiye û we aliyê din jî giştî li gel Şamiyê tiştekî derbas nakin yanî. Ji bo vêna ev gerekî lîste pêr hebe a din jî gerekî tişt em ji bo vê dekê pêr zêde yanî dem tune de mame Karmendê me jî gişt xebatê de ne. Tişt me bêjin mesen birinc halê xwe şe bira ne nave di cil halê xwe mesen pêdiviyê zarokan halê xwe heger me re alîkar bin. Yanî di eynî erebê de eynî erebê de tiştê wekî hev bin wê me re alîkar bin ji bo dema biçin deba. Dema li danîna deba gelekî em pê re ji ber seyare pir tên em destxweşiyê li wan dikin bi rastî. Em pir spasiya wan dikin. Ji heft salî heta 70 salî em dibînin ser niganê vê alîkariyê didin hev. Nuqta dijî yanî ji bo mijarê niha koçberê min ê ku dibistana û mizgefta bicî bûn. Niha me ev yan nîqaş kir. Niha rewşekî ziftan e, belkî hinek nexweşî cemed hey belav nebin. Heger ev koçber venegerin ser mal û milkê xwe, gelê Efrînê neçe Efrînê, wê dinya hesabê vêna nikaribe bide. Niha li vê herêmê demê pêş germayî çêbe wê alozîkî tenduristî çêbe. Yanî niha em bêjin 30 40 malbat di mizgeftekê de holekê wisa vekirî ye qeba mizgeftê ye, mizgeft her kes dizane çawa ye. Ne banyo hene, ne tuwaletê zêde hene. Û berê barek ser herêmê, herêmê ji dorpêcê de ye, binesaziya herêmê çend carî ji aliyê dewleta Tirk hat topbarankirin, rewşekê wisa em ciyan dikin. Ji bo wêna gerekî ev milet vegere ser cihê warê xwe. Û bi rastî dema em diçin gel wana jî bi hês re vê ji me re dibêjin. Dibêjin em tişkî naxwazin, em dixwazin vegerin Efrînê. Vê ji me dixwazin. A di ji bo Kobanê ez bêjim. Niha Kobanê ji xwe di dorpêçekê de ye. Niha Kobanê ev çend rojê wê ne hemî pêdiviyê jiyanê ser xwe dibûne. Hemî pêdiviyê jiyanê ser xwe dibûne. Derîkî got çi pêdivî ji bo wî gelî derbas kir tune yanî. Yanî ji ber dexta me û hemî saziyên alîkariyê li ser UN'ê û li ser Xaça Sor niha îro do pêr UN'ê hinek alîkarî derbas kir têra tiştekî nake bi rastî û wekî dijî Xaça Sor jî derbas kir têra tiştekî nake. Alozîkî milê tenduristiyê jiyan dikin, milê etrîk, milê her tiştî jiyan dikin, milê avê. Ji ber binesaziya wê herêmê jî wextê DAIŞ hat hilweşandin çiqasî rêvebira xwe ser pêş xist jî dewleta Tirk jî êrîş dikir û dişkenand ew binesazî. Ê niha yanî mebesta me çi ye? Niha milê deriyê Sêmalka vekirî ji bo vê herêmê bi rastî. Alîkarî baş tê ji gelê min ê Başûr. Gelê Bakur jî karibe wê xelekê bişkîne ku karibe deriyê Kobanê veke wê pir baş be ji bo ku alîkariyê derbas bike ji wî gelê Kobanê re. Belê ava Dilge ji xwe ji bo vê yekê jî mêvanekî me yê taybet ji Bakurê Kurdistanê parlamenterê dem Partiyê birêz Memet Kamaç jî bi me re ye. Ji bo beşdarbûna te em gelek gelek spasiya te dikin ava Dilgeş. Me got ez zanim yanî xebatekî we yê bêhempa heye di nava vê şevê, vê zehmetiyê de, vê tarîtiyê de jî xebatkar endamên we yên heyva sor û dilxwazên ku ji bo kêleka we kar dikin tenê ji bo ku ev kêmaniyên ku di aliyê jiyanê de hene derbas bikin di seferberiyekê de ne. Di dawî jî em em li hember gelê xwe nê Efrînê re xidayîna xwe din. Heger hinek hebin heta an alîkarî nedabû negiyabû wa em soz din em bigihînin wana. Em di xebatê de ne bera vêna bizanibin û em rexnedayînê xwe li ber wan didin bi rastî. Belê gelek spas heval Dilgeş. Belê ez heval me me tema ez bêm gel te niha me gotiya li Rojavayê Kurdistanê rewşeke bi vî awayî heye, seferberiyek heye Rojavayê Kurdistanê li ser piyan e em her dibêjin Dilê Kurdistanê Rojava ye û Rojava jî li ber xwe dide ji bo ku hebûna netewa gelê Kurd mayînde bibe, zindî bibe, bê parastin. Têkoşîneke bê hempa li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin lê di hinek mijaran de top tê ber lingê we jî. Yanî wekû Bakurê Kurdistanê weke Dem Partiyê jî top tê ber lingê we. Ez dixwazim di vê çend deqeyên me yên mayîn de ez hema baweyeke kin jî bi hinek pirsan em ji hev bikin û hinek meselan jî em biriya we zelal bikin. Niha Ev dewleta Tirk heta astekê pir zêde piştevaniya van komên çete dike û êrişê herêmê dike. Û encamê de rewşeke bi vî awayî derketiye pêş. Gelo hem weke Dem Partî û hem jî weke Kurdên Bakurê Kurdistanê li hemberî vê yekê helwesta ku derdikeve çawa ye? Belê di serî de berxwedana Rojavayê Kurdistanê em bejna xwe li ber wê berxwedanê ditewînin. Bi rastî jî berxwedanekî bê hempa ku berxwedanekî li nava dinyayê hemûyê cîhanê hemûyê de nav û deng e vê gavê. Em bêjin dilê hemû Kurdan li li Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî bawer bikin em bêjin ne li Bakurê Kurdistanê miletê me yê Kurd heta serê sibê ranakeve her tim bala wan ser Rojavayê Kurdistanê ye. Her wiha wek we jî em bêjin dibînin hem li çar parçeyê Kurdistanê û hem jî li diasporayê Kurd û dostên gelê Kurd bi rastî li hember vê êrişên hovane piştgiriya vê berxwedana dîrokî Bi rastî gelê Kurd di ser piyan e. Yanî em bêjin di her aliyê cîhanê de ser piyan e. Lê belê wekî ji we jî got em bêjin dewleta Tirk demek dirêj heta niha jî yanî bi vekirî piştgiriya van çeteyên hovane dike û bi hemû aliyê teknîkî ve, aliyên çekdarî ve, aliyên em bêjin wekî îstîxbarî ve di hemû aliyan de piştevaniya van. çeteyên hovane dike. Ev ya jî zelal e. Yanî em di qada Tirkiyeyê de jî, di metropolê Tirkiyeyê de jî, gelê Tirk jî ne ku tenê gelê Kurd viya dişopîne, gelê Tirk jî viya dişopîne û em bêjin vê rastiya hanê dibîne. Belê dewleta Tirk bi rastî jî bi dijayetiya Kurdan ji bo sedem tunekirina Kurdan piştevaniya van çekên van çeteyên hovane dike. Wek tê zanîn em bêjin roja ku êriş li Helebê hate kirin heta niha li Bakurê Kurdistanê li hemû gund û gundewar û bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê bi rastî miletê Kurd li ser piyan e, hişmendiya wan her tim ser berxwedana Rojava ye. Wek tê em bêjin kolana de miletê Kurd hevdu dibîne, her kes viya dibêje dibê piştê şevên tarî rojên ronahî miheqeq li pêşiya gelê Kurd in. Ev berxwedana bê hempa ku tê de li hember van êrişan tê kirin miheqeq wê wê serkeftinekî bi rastî dîrokî jî bi xwe ve bîne. Di vê rastiyê de, di vê seknehanê de miletê Kurd hişmendiya miletê Kurd her tim li ser berxwedana Rojavayê Kurdistanê ye. Lê belê em bêjin wekî we jî got em bêjin gok tê li ber lingê miletê Bakurê Kurdistanê hem bi rojane ye hem bi rojan e wekî em bêjin dorpêça li hemberî Kobanê hatiye pêkanîn sê aliyên wê çeteyên hovane girtine lê aliyekî wê jî dewleta Tirk digire. Em jî wekî em bêjin ev şev jî li temamê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ser medyaya civakî jî bi rastî ev meseleya hanê xala herî sereke ku deriyê Murşîd Pinar li Kobanê were vekirin, ev dorpêça li ser Kobanê were şikandin. Li ser van rastiya hanê bi rastî jî em dikarin bêjin miletê Kurd û dostên Kurdan bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê hişmendiya wê bi taybetî li ser Kobanê Belê ji xwe Heval Mehmet Kurdistanê ye. Belê Heval Mehmet. Xaleke din Belê Heval Mehmet te dê her îro têkildarî vê yekê hevserokên we yên dem Partiyê jî li gel Partiya Komarê CHP jî civînek pêk anîbû û di civînê de jî bal hatibû kişandin bi taybet li ser rewşa Kobanê di nav de ew hem deriyê Murşîd Pinarê gel li wir û hem jî dergehê Nisêbînê. Heta em bijîn ji bo vê yekê weke we janî ziman gelek xebat li Bakurê Kurdistanê têne meşandin lê halê hazir tişta ku heyîn weke we anî ziman sê aliyên Kobanê ji aliyê van çeteyan ve dûrpêçkiriye û dewleta Tirkiyeyê jî baweyeke eşkere di her daxuyaniyeke xwe ango em bijîn hikûmeta dewleta Tirk di her daxuyaniyeke xwe de Baweke eşkere piştevaniya xwe ya ji bo van komên çete, komên tundraw yên ku dixwazin gelê Kurd li Kobanê qir bikin tînin ziman. Ev êdî eşkere ye. Tişta ku bi taybetî di vê çarçoveyê de madem ku dewleta Tirkiyê bi vî awayî dike gelo ew Kobanê ku pişta xwe dayî Mirşid Pinar berê xwe pişta xwe dayî gelê Bakurê Kurdistanê em çawa bikaribin ew sinûran derbas bikin û alîkariya ku pêwîstiya ji bo xelkê me yê Kobanê derbas bikin. Yanî gelo di vê çarçoveyê de em bêjin xebat hewldaneke bi ça awayî tê kirin ango ça çi pêwîst e ku bê kirin? Belê bi rastî wekî we jî anî ziman em bêjin hevserokên me yên dem Partiyê yanî di aliyê dîplomasiyê de di hevdîtinên partiyên siyasî de di bi xala sereke em bêjin dorpêça li ser Kobanê yanî wekî em bêjin metirsiyekê li ser gelê Kobanê heye. Em bêjin ew çeteyên hovane dixwazin gelê Kobanê li wê derê bi rastî jî bitepisînin, bê av, bê kereb, bê em bêjin mafên jiyanê bihêlin. Di vî warî de hem di aliyê dîplomasiyê de hem di aliyê siyasî de bi rastî kar û xebat tên kirin. Lê em vîya jî baş dizanin yanî wekî Koban di dîroka Kobanê di dîroka Kurdan de wekî em bêjin bi serkeftina 2014 em bi rastî jî wekî ez bêjim ji bo dîroka Kurdan xalekî zêrîn e. Ji bo gelê Kurd xalekî serkeftinê ye. Di dîrokê de jê vê hatiye nivîsandin. Bi taybetî jî li ser vê bêjin rastiya henê êriş li ser Kobanê tên kirin. Yanî dixwazin ew xala serkeftinê, ew bajarê serkeftinê têk bibin wê bajarê jî dagir dagir bikin. Ser vê rastiyê jî miletê Kurd rastî hişyar e. Yanî em bêjin hemû aliyan de kar û xebat berdewam dikin. Lê gelê Kurd em bêjin her roj li sinorê Kobanê ye, her roj em bêjin li Pirsûsê ye, wekî em bêjin du roj beriya niha wekî partiyên siyasî, wekî saziyên sivîl em hemû li Pirsûsê bûn, em hemû li sinorê Kobanê bûn. Ji bo ku ez bêjim dergehê Mirşîd Pinarê were vekirin û em bêjin miletê Kurd li wê derê nefesekî bisînîtin. Hetanî ku em bêjim ev rewşa hanê. Bêjim bi avayekê pêk têtin heta rê rewşa gelê Kobanê. Em bêjin aramiyek wê derê pêk bêtin miheqeq bi taybetî gelê Bakurê Kurdistanê li ser Kobanê em bêjin kar û xebatê me hem aliyê civakî de hem aliyê siyasî de hem aliyê dîplomasiyê de bê naber bê naber wê de berdewam bikin. Lê belê wekî em bêjin tê zanîn dewleta Tirkiyê bi hezaran ez dibêjim artêşa xwe tenê sınırê Kobanê bi cî kiriye Ji bo ku bêjim gelê Kurd wî sinorî em bêjin ji holê ra neke. Lê bila ev ya bê zanîn miletê Kurd wekî xalekî dîrokî ye em bêjin li ser berxwedana Rojavayê Kurdistanê li çar aliyê Kurdistanê û diasporayê bi yekîtiyekî Kurd bi rastî jî wekî xalekî dîrokî pêk hatiye. Miletê Kurd vê vê meseleya hanê bi taybetî em bêjin Bi giştî êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê lê bi taybetî dorpêçkirina Kobanê miletê Kurd qebûl nake. Bi çi bedelê wê çi be jî bira bibe, miletê Kurd miheqeq wê dorpêçê bişkîne, wê bigihîje destê xwe, bigihîjin destê birayê xwe. Wê em bêjin miletê Kobanê jî di binê vê dorpêçê bi şeklekê derbixe. Ji bo vê qasê miletê taybetî Bakurê Kurdistanê bi biryar li ser vê xalê disekine û wekî siyasetmedar jî Ew jî em bêjin wekî xaleke serekî di rojeva me de ye jî. Belê. Heval Memed Naz zêde wexta me jî nemoya weşana zindî lê ez hema bawekî kin jî be dixwazim nêrîna we ya têkildarî wê yekê jî werbigirim. Niha em behsa wê yekê dikin ku dewleta Tirkiye raste rast di nava êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê de destê xwe heye û piştevaniyekê xurt dike. Niha her ku ev şer nêzî sinorên Bakurê Kurdistanê nêzî sinorên Tirkiyeyê dibe ma gelo Ev yek ne hîn zêdetir ji bo dewleta Tirkiyeyê zerar e ku heta dewleta Tirkiyeyê vê yekê nabîne? Yanî bi rastî em dikarin viya bêjin. Dewleta Tirkiyeyê van her du sê rojên davî bi rastî ketiye nava em bêjin aloziyekê de di mejiyê xwe de. Yanî wekî em bêjin plansaziya wan ji xwe re kiriye ku em bêjin bikaribin di nava çend rojan de berxwedana Rojavayê Kurdistanê bişkênin û bigihin armanca xwe, ev armanca wan pêk nehatiye. Roj bi roj em bêjin hem berxwedana gelê Kurd û yekîtiya ku gelê Kurd ser vê xalê ava dibe, her wiha di qada navnetewî de jî hem em bêjin ew çeteyên hovane têne şermezarkirin û her wiha ê ku piştgiriya wan dikin, ew aliyê ku piştgiriya wan dikin vê gavê em bêjin tên şermezarkirin û rûyê wan ê tarî derdikeve pêşiyê. Belê rast e em bêjin Wexta ku Rojavayê Kurdistanê bikeve nava metirsiyê de bi rastî em bêjin êrişên hovane ser berdewam bikin wekî gelê gelê Başûrê Rojavayê Kurdistanê rastî komkujiyan werin bi rastî tu tu sinor di navbera Kurdan de namînin. Yanî ev ya jî wekî em bêjin Ev şerê ku li Rojavayê Kurdistanê berdewam dike miheqeq wê bandoreke giran ser Tirkiye, giştiyê Tirkiye hemûyê jî bike. Van rojên dawî, van du sê rojên dawî dewleta Tirk em bêjin rûyê wan keftiye li hember vê berxwedana Rojavayê Kurdistanê tê meşandin û bi taybetî bi biryar, bi taybetî bi bawerî, bi taybetî em bêjin bi ser ruhê yekîtî ev berxwedana tê meşandin. Hinek rûyê em bêjin Nûnerên destleta Tirkiyê jî şikandiye. Em viya bi rastî di rûyê wan de jî dibînin û hinek cara wekî em bêjin wêneyekê derdikeve pêşiya me jî. Wekî we pirsî belê eger ev sinor nêzê sinorê Tirkiyê dibe dikeve wekî sinorê Tirkiyê jî rastî binavkirin bi gelek rast nîne. Sinorê Bakurê Kurdistanê dibe ev ya wê bandorekê giran ser Tirkiyê hemûyê jî bike. Em bawer in dewleta Tirkiyê jî. Belê. Heval Mehmet Tun dibêjin ya ku Tirkiye dixwaze ku ew qirkirina Kurdan bû lê dibîne ku her ku diçe dengê Kurdan li nava cîhanê hîn bilavtir dibe û ev yek weke zerareke xwe yê sereke jî dibîne. Heval Mehmet ji bo beşdarbûna me em gelek gelek spasiya we dikin. Me dixwaz ji Bakurê Kurdistanê bi taybetî hem weke Dem Partî û hem jî weke yek ji xelkê me yê Bakurê Kurdistanê helwesta wê ya têkildarê Ev êrîşên qirker yên li ser Rojavayê Kurdistanê jî werbigirin û bi bînerên xwe re parve bikin ji bo beşdarbûna we em gelek gelek spasiya we dikin. Gelek spas bi rastî jî em carek tê dibêjin em berxwedana Rojavayê Kurdistanê pîroz dikin û bira her kes bizane gelê Kurd bi yekîtiya xwe wê bi vê berxwedanê jî serkeftineke mezin derxwe bêxe. Belê. Carek din gelek gelek spas ji bo Mehmet Kamaç parlamenterê Dem Partiyê li paytexta Kurdan li dilê Kurdistanê li Amedê bi me re amade bû. Gelek gelek spas. Belê bînerên hêja di nava vê saeta xwe de jî me hewl da hem di aliyê alîkariyê de hem jî di aliyê rewşa di van kêliyan de li nava bajarên Rojavayê Kurdistanê ha Qamişlo ha Hesekê ha Dêrikê. Dîmenên heyî, nêrînên ku heyî bi bînerên hêja re parve bikin. Biriya berpirsan, biriya nûneran jî ew alîkariya ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe çi ye, çi tê de ye, çawa derbas dibe, çi bi awayê sîstematîk çawa tê belavkirin jî me hewl da em ji we re ragihînin. Em li vir digihêjin dawiya weşana xwe ya taybet lê dibijîn bi dawî nebû. Serê saetê wê careke din hevalê me bi we re amade bin. Hem geşedanên dawî û hem jî rewşa heyî bi we bînerên hêja re parve bike. Dibêjin heta careke din werin pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û.